جودنرات هر یمازن کردستان عبدالله اوجلانه روژن داویدا به تیبتی جل سر مدیای جواکی د ناو کردان دا نقاش که تند آ جودنرات تیکرن کسی کو پیوا جودنرات خصیه روژا و کردان عبدالله اوجلانه عبدالله اوجلان جی دسپیکا سال 1990 به دیتیه خود جواک لپی گوتنین ماگازین و پوپلیز دچه لوما هر چند سالان جاره که جی پیوه که جدا در تخهوله دا kur rojava rast li gel bide şaşkirin û girseyê li pey vê gotina popüler birêve bibe. Piştî gotinên Wasad û Lawaz ên ronekbîrên Kurd gotinên Ocalan bi taybetî jî li Kurdistana Bakur bandora xweçê dike. Piştî nameya Ocalana 27 Şubatê di nav Kurdan da şikestineke mezin çêbû û nîqaşeke mezin hat kirin ku Ocalan PKK û Kurd avêtine ber dewleta Tirk dema ku xiyaneta Ocalan dihat nîqaşkirin bi peyva Judenrat Ocalan hewil da ku hişê Kurdan tevlihev bike. Peyva Judenrat tê çi watê? Peyva Judenrat bi Elmanî tê wateya Konseya Cihûya yani ya Yahudiya di şerê cîhanê yê duyemîn da Almanya Nazî ji bo kontrolkirina nüfusa Cihûyan ev konsey çêkiribû. Pêşengên civaka Cihûyan ronakbîr nivîskar û pijîşk tên vê saziyê û ji wan tê xwastin ku civaka Cihûyan birêve bibin. Dema em li dîrokê dinêrin bi rengekî objektif em dibînin ku siyaseta Nazî saziyên wiha ava kirine û bikaranîne. Lê wekî ku di nivîsa Ocalana ku şandibû Kongreya PKK re ji bo parastina malbatên xwe xelkê dişînin mirinê. Hin kesên di nav konseyan da cih girtine dema awayê bikaranîna konseyê dîtin, xwe kuştin. Hinên din jî dîsa ji aliyê naziyan bihatin kuştinê. Derbarê misyona jodantradan de cihû jî du nêrînan pêş dixînin. Hin dibêjin ku jodenrat ji bo parastina gel û rawistana têkçûna Cihûyan tevgeriyan. Lê hin ronakbîr û nivîskarên Cihûya jî jodenratan wekî gopalê siyaseta naziyan binav dikin. Heke peyva jodenrat rast be jodenratê herî xeternak Abdullah Ocalan e. Di derbarê misyona dîrokiya avakirina jodenratan de hê Cihûyan jî nêrîneke hevpar nîne. Ev peyva antisemîtik ku rola wê nezelale û Ocalan hewil dide li ser sosyolojiya Kurd bisepîne. Ne di zanista sosyolojî da û ne jî di zanista dîrokî da tu cihê xwe tune ye. Ev peyv ne ji civaka Kurd û ne jî ji têgeha dîrokê ra çi qencî çênake. Tenê li şîna peyvên PKK yên berê yên sîxur xayîn ajan hatine bicîkirin. Di nav kevanan de jî heke bibêjin piştî ku Ocalan dest bi bikaranîna peyva jodenran kir li pey wergirtina aferînekê ji layenên antisemîtîk û derewên Ocalan û mamosteyê wî Yalçin Kûçik wekî gotî barzanî cihûn e yani Yahudî ne dixwazin wê fikrê berbelav bikin. Ji kîjan alî ve jî lê binêrin bikaranîna peyva jodenran li ser Kurdan bêwate ye û lîstokek e. Ocalan heta pêşengên serhildanên Kurdan ew ku gorên wan jî nediyarin wekî Şêx Seîd Efendî û Seîd Riza jî wekî jodenran binav dike. Ocalan jî barzaniyan re ku 100 salên dawiyê li ser navê Kurdan li dijî sê dewletan şer kirine û sîstema kolonyalîst hejandine jî dibêje jodenran. Niha jî kadroyên ku sertî û qeymaxê PKK dixwin û di medyaya PKK da her roj bi rêk û pêk nivîsa dinivîsînin. Kurdan wekî jodenran tawanbar dikin. Heke em bibêjin ku peyva jodenrata Ocalan rast e, niha cihû jî napejirînin wê demê jodenratê herî mezin li Kurdistanê Abdullah Ocalan e. Ger gotina Ocalan ya jodenran ji bo dirêjkirina jiyana xwe an jiyan malbata xwe bo mavê 24 saetan cihû dişandin odeya Gazê rast be jî di dîroka Kurda da kesî wekî Ocalan Kurd ji xwe re nekirine qurbanî. Ji bo îspatkirina vê rastiya Ocalan qet nelazima em li salên 1970 binêrin. Ocalan ji bo ku neyê îdam kirin bi hezaran gerîla kirin qurbanî. Ocalan sala 1990 dema di balafirê de hate Tirkiye got derfet bidin min ez ji we re xizmetê bikim. Yek ku ji fermandarê tek Hesan Atîla Oğur ra gotî derfet bidin min sêdare nedin ez ê bibim paşaronê we Ocalan bû. Ocalan ji bo ku neyê îdam kirin ji dewletê ra got ez ê hemû PKK wekî ku hûn dixwazin birêve bibim. û Ocalan tenê ji bo ku dewletê ra îspat bike ku PKK di kontrola wî da ye di tûyî heyva sabaxa sala 1990 ji nişka ve ferman da ku gerîlayên PKK ji Kurdistana Bakur vegerin.
گریلایên PKK di mercên payîzê da û bê garantiya ewlehiya rêkê ber bi Kurdistana Başûr ve rêketin. Li gorî qeydên fermiyên PKK 928 gerîla di rêya vekişînê da jiyana xwe ji dest dan. 305 gerîla teslîm bûn û aqîbeta bi sedan gerîla jî nediyar e. Ocalan dîsa ji bo ku ji dewleta Tirk re îspat bike ku PKK guhê xwe dide wî sala 2000 ferman da PKK ku êrêş yenekê bike. Gerîlayên ku her roj bi pêşmergeyên yenekê re voleybol dileyîsin, êvarê êrêş kirin ser binke û meqerên pêşmergeyên yenekê û bi sedan pêşmerge şehîd kirin. Di şerê yenekê û PKK da zêdetirî 200 gerîla û sê qatî wê pêşmergeyên yenekê ji bo ku Ocalan xwe ji dewleta Tirk re îspat bike şehîd bûn. Dîsa heman Ocalan di Lêpirsînê da hevalên xwe yên damezirînrelê PKK yek bi yek ji dewletê re îspiyonî kir. Apo ji dewleta Tirk re got dibe ku İran bixwaze Cemîl Bayek bike rêber. O ji Hesen Atîla Oğur re got hemû fermandarên PKK ku dixwastin li şûna min bigirin min ew yek bi yek tune kirin û Ocalan wekî serfiraziyekê kuştina Mehmed Şener û rêhevalên xwe ji dijmin re vegot. Ocalan ji sala 1999 ve li İmrailiyê ji dewleta Tirk re şêwirmendiyê dike. Ji bo barzanî û talabanî dewletê ava nekin, dewletên dagirker hişyar dike. Ji bo Hesedê dibêje ew bûne beşek ji İsraîlê. Em dikarin ji dîroka PKK Ocalan hezar mînaka bibînin û bibêjin ka Ocalan çawa ji bo jiyana xwe ya şexsî geç û kurên Kurdan dişandin mirinê. Li hember hesên mirinê çawa dillerîzî û çawa derdora xwe difiroşe dijminî. Ocalan ne cüret û ne jî helwestên birûmet ên Şêx Ebdulselam Barzanî, Seyyid Rıza û Şêx Seyyid nîşan dide. Berûva jî xwesepar dijminî. Ocalan niha wa pêşeng û rêberên Kurdan bi joderanbûnê tawanbar dike. Dûvelankên Ocalan jî kesên ku dixwazin Kurdistanê biparêzin bi joderanbûnê tawanbar dikin. Hevalno Ocalan ji jodenrada jî derbas kiriye. Hûn jodenradekî ku bibêje ez Elmanim, dayîka me Elman e nabînin. Lê Ocalan bêyî ku zextekê bibîne bi serfirazî dibêje dayîka min Tirk e. Heke em bi her awayî li jodenradekê bigirin em dûr neçin. Ocalan hem jodenrat e hem jî serokê jodenrada ye. Lê ne hewceyî wê ye jî. Em ji Kurdên ku diçin nav refên dijmin ra dibêjin xayîn û cehş. Cihê Ocalan jî li kêleka van xayînên dîroka Kurdan e. Li kêleka Diyap Axa û yên wekî Diyap Axa ye.